Bizanbîn gelo wê derencamên gotara îro û bi taybetî civînên îro yên henane yên Muqteda Sedr hem gel Plasxartê hem gel Hadî Amirî ku tê payîn gel Hadî Amirî jî bicive wê çawa bin? Jixwe gotara wî yanî ya aşkera bû ew behsê çi kiriye û tekîdî li ser çi dikiriye. Bi temamî hem Sedr hem alîgirên wî bêguman ew ên ku berê hatine taqîkirin ku ew dibêjin siyasiyên berê red dikin dibêjin bi taweke man qebûl nakin êdî serkeftî nebûne. Sedîq Sedîq Hamid ew mamosteyê zanîngehê ye li Dihokê digel me ye. Kak Sedîq dem baş êdî tu ez bawerim te şopand ka li Eyniyê û li Bexda û bi taybetî jî li gorapana helketinan çi çêbûye û eger tu temaşeyê Kurdistan 24 bikê dizanî alîgirên Sedir jî çawa dibe ji Sedir toretir jî bin sebaretî rewşa Iraqê. Kewate tu vê peyamê çawa dibînî gelo? Belê zor spas. Taban wekî diyar ke ji destpêka van xwepêşandanê di layên Girêt Sedrî û ev yanî bêjînin ev ew ab nav pê dikin şoreş eva wan dest pê kirî û van çend roja li berdewam. Eger em mutabaa gotara Sedrî bikin ji destpêka van îhtîcacata heta nuke gorankariyeka yekcar zor ya bi ser de hatî. Li destpêka van xwepêşandanan hemî belefhindê vebû ke ewan divêtin sîstemê siyasî bi rengekî yekcar bi ruh û rîşal ve bête guhartin li Iraqê, distûr bi rengekî yekcarî bihête guhartin û yanî wekî new'a şoreşeka ya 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 temam bihête kirin ser ev sîstemê nûkeyê berdewam yê siyasî li Iraqê. Bes eger me mutabaa kir bi ev gotara vê dîmahî ya Sedrî û ev daxuyanî di vê dîmahiyê di gelek li berpirsê tiyêt heta wezîrê Sedrî wan derdikevin ser Twîtterî û xeyrî wan diyar dibîtin ke pîçek yanî nermatiyeka dî em bi gotara Sedrî ve dibînîn wekî wî jî dîtî ke di waqe'ê Iraqî de mehal e ev ev dirûşmê di wan destpêkê bilind kirîn bihêne bi cih înan çikî di Iraqê de tenha şîe tê de najîn okey yanî meselen tu Daxwaziya guherîna destûrî dikeyî û guherîna sîstemê siyasî dikeyî, tu lazim e ji bîr nekeyî te du pêkhatê diyê serekiyê di Iraqê de heyî, ew jî Kurd û Sunne ne. Erê heta çi rade ev e dê piştevaniya van cure daxwaziya ke nişlayê Teyarê Sedrî ve. Ferd vê gotara dîmahiya Sedrî ve me dît nermatiyeka heyî û zivrîneka heyî bo siyaqatê destûrî, ew jî dawet e bo careka dî ke perleman bête hilweşandin û întîxabatê pêşwext bihêne kirin û Bes heta li ser van van daxwazê di vê dîmahiyê ji ser vê nermatiya te yanî gotara Sedrî de diyar bû rastî pêtivî bi gelek îcraat tê yê mueqed e heta em bişên vê emeliyê jî careka dî bikeyne ve ew jî keyên hilbijartinê di pêşwext û helkirina perlemanî ne. Çimkî em ji bîr nekeyên Sedr xudanê 73 kursî kabû li perlemanê ev van 73 evî ev ev wereqet nav perlemanî de ya ji dest dayî wate li vêrê Heger ew li destpêkê li inyeta wê çendê ba ke parleman bête hilweşandin û hilbijartinê di pêşwext bête kirin, çi çi daî wê çendê bû ke ew parlemantarê di xwe vekêşît û îstîqalê di xwe bidin û hindekî dî bêne şîna wan. Çikî ew kar da destî da bît û her wextê wî viya bû ew tişiya gel ev hevpeymanê di xwe parlemanî pelweşînîtin bêyî ku mihtacê layenê dî bîtin. Li vê haletî wextê ev vê daxwaziyê diketin, Ew dê kevîte di bin yanî çawa bêjin kartêkirina layenê dî ve çikî biryar ya bi destê wan de ka erê perleman bête hilweşandin an ne çikî pêdivî yanî zorîneya reha ye 50 zayîd êk e wate wextê 50 zayîd êk bîtin pêdivî jimareka yekcara kursî ka di nav perlemanî de heta Belê belê kak Sidîq lê ewa ku peya bo Muqteda Sedr li dîr ve berhev nebû temaşayî dîmenê Siyasiyê Iraqê wan guhartinan bike. Êdî te dît bû du cara çû ser parlemanî, cara duyê heta vê gavê jî alîgirênî di nava parlemanî de ne. Cadên Bexda hemû wan kontrol kirine. Hemû alî daxwazê lê dikin ku rewşê hidû bike û diçin seredana wî jî dikin û bêguman heta pêşniyara wî ya hilweşandina parlemanî jî gelek aliyan ser astê Iraqê û Kurdistanê û heta Suniyan jî kev pêşniyare ta radeyeke qebûl kirine. Kewate di çarçovê evan guhartinên niha em dibînin gelo. Dîtina te şêwazê îdarekirina Iraqê bi taybetî mijara parlemanî pêkînana hikûmetê dê berevkî veçît. Belê, dîtina min yanî eger eger tu sehkiya wênê yê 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 mezin di rewşa Iraqê de Sedrî ew ro'ye nîne erê piştî her pêngavekê çi pêngaveka dî bihête kirin. Bi yanî bi delîlê wê çendê ke ev ev pêngavê te ew tavê ji din hindek cara te hev dijin digel ê ku do. Yanî her layenekî dî yê siyasî ba, her kutleyeka dî ya siyasî ba, eger inyeta wê çendê heba berev van pêngava û hilbijartinê di pêşwext û hela perlemanî biçîtin, bêguman wereqa xwe a perlemanî ji dest nedida. Wextê em tên behsê vê çendê dikeyn, tu yê behsê teyarekê siyasî dikey ru'yeka temam nîne bo ehdathêt Iraqê. Rast e perlemanê girtî ev e du cara, bes okê pêngava dîv de çi ye, Sadr bi xwe jî nizanîtin. Wate li vêrê wê çendê yanî diyar bîtin roj bi roj teamil gel rewşa Iraqê tête kirin. Dîv tetewurata teamil gel rewşa Iraqê tête kirin. Yanî ev daxwaziyê di vê dîmahiyê Sadrî kirîn berî nû ke ev heman daxwazî nebûyne. Bil'ekis, teyarê Sadrî ji wan teyara bû êk car redda wê çendê dikir ke hilbijartinê di pêşwext bêne kirin yan perleman bête hilweşandin. Nûke em behsê wê çendê dikeyn madem ev daxwaziye li ser mêzê ne û layenê dî çi layenê di şîî bin yê hevrikê digel Muqteda yan jî heta ev layenê kurdî û sunnî bîtin, Rast e piştevan in bo vê pêngavê bes vê pêngavê siyaqatê xwe yê destûriyê tey. Vê pêngavê hindek îcraatê tey pêtiviye îtîfaqek bihête kirin li navbeyna van layena de. Bo nimûne yanî em dê baş e ev ev jimara ya ya endam perlemana manê tabiî gelek aliyê siyasî ne. Pêtiviye ev et gelek pirîn nexwarê heta bigehine wê îtîfaqê. Erê hilbijartinê bihêt kengî bin, erê dêt razî bin bi heman yasa hilbijartina bête kirin em ji bîr nekin me qanûn me qerareka ji Mehkema Destûrî hey ke dibêjitin pêdiviya pêdaçûnê di yasa hilbijartina bête kirin. Em ji bîr nekin gelek layenên siyasî îtîraza ser mufewediya ya hilbijartina hey. Erê wextê ev layene pêkvetirîn nexarê dê muttefiq bin ser mew'idekî nêzîk, dê çendê de ev hilbijartinê di pêşwext têne kirin em vê nizanîn. Dîsa em ji bîr nekin layenê hevrik yê digel Teyar Sedrî yê razî nîne û dihî jî dîmahî dîmahî daxuyaniya wan ew bû ke ew razî nînin Kazimî careka dî serperiştiya wan hilbijartinê di pêşwext bête kirin. Wate ew dibêjin pêtivî ev hikûmete her nemînîtin, hikûmeteka dî her bihêtin, paşê hilbijartinê di pêşwext bihêne kirin. Eve jî tenaquzeke digel Teyar Sedrî. Erê heta çi hed dê di vê xalê de gehinê êk. Wate rewş ne wisa ya bi sana ye. Ewa cadê diyar bêguman niha cade di destê alîgirên Sedr de ye. Alîgirên wî ketine cadê diherikin bêguman kontrola devera Kesek, devera kesek tu zanî herema îdarekirina Iraqê ye li wêrê. Kewata alî aliyê din jî hene. Bo nimûne çarçoveya hevbendiyê pêtir Sedr dengî nane dibe pêtir wî jî hemû aliyan bi hev re alîgir jî hebin. Kewata di vî çarçovî de gelo ma her tiştekî Sedr dixwaze tu dibêjî aliyên din qebûl kin? Ev pisyareka gelek a giring e. Di vêrê de hindek cara tu husa yanî meşhedê Iraqê tête pêş çavê te we keennema yanî rewta ya ya Sedrî wesa temaşeyê Iraqê diketin keennema Iraqekê Şîe bi tenê tê de heyn û eve eve rastî heta nûke bêdengiya layenê Kurdî û bêdengiya layenê Sunnî jî pitir ji ber hindê ye ke eve di nefsî hevpeymanî de bûne digel yan dibêjin zorbeya layenê Kurdî û zorbeya layenê Sunnî Heman hevpeyman dabûn gel Sadrî. Fe heta nûke yanî ew ça bêjin ew hevdijî nekeftiye di navbeyna van her du layena de û daxuyaniyek layanê Sadrî. Layanê Sadrî jî mihawilê diketin hindî jê bihêtin. Îstîfzaza van her du layena neketin çi daxwaziyê wesa neketin ke ser hisêba mafêt wan bin. Bes eger hato bûne danûstandinê cidî û bûne sihbeta guhorîna yanî mesaîlê destûrî û sîstemê siyasî bêguman Layenê kurdî axiftina xwe ya hey, layenê sunnî axiftina xwe ya hey, wisa ya bi sanahî nîne bi rêvebirina rewşa Iraqê wekî wisa diyar diketin. Temam e, yanî kontrolkirina şari'î hemî gava teyarê Sadrî vê çendê şêr biketin. Bi hukmê wê çendê ke yanî şe'biyeteka ya zor ya hey çi li Bexda bî çi di hemî parêzgehê yê şîe nişîn bin. Fel vê çendê ev e, ev e çi bedil nebûye wê 2003 heta nûke ev wereqe her a destî de hebûye. Bes erê piştî hingî, ev daxuyaniyê ew det, ev daxwaziyê ew diket, heta çi hed di ser girin, me dît, ev daxwaziyê wî kirîn, çi guhorîna ya sîstemê siyasî bît yan yê dî bîtin, bûne yanî rêgirî hebû ji layenê dî yê şîî, layenê dî yê şîî, heger em bên şîkariyekê bo encamê hilbijartina bikeyn, ewan diristayî serederî digel yasa hilbijartina nekiribû, We îlla jimara dengê îtarê tensîqî gelek pitir e teyarê Sadrî. Rast e wextê em dibînîn li ser şari'î layengirêt Sadrî bi îtîbar êk kutle ne û êk deng in û êk re'î ne û tabiî êk kes in û lewma tu dibînî wisa rêkxistîtir in. Bes heger em bihêne mesela meselê denga û jimarê denga wan bêguman heger hat û hilbijartineka dî hate kirin teamileka zîrekane pitir digel yasa hilbijartina hate kirin. Reng e. cûrekêş li yanî parêzgehên şîenişîn gorankarî ser hindek jimarê di kursiya de jî bête kirin. Em vê jî ji bîr nekin. Fe ekîd ne her tiştekê Sedr dixwazît, ne her tiştekê teyarê Sedrî divêtin dê sepînêt li ser Iraqê. Iraq welatê mukewînata ye, Iraqê gelek layenêt eqlîmî destkariyê tê de dikin, Iraqê gelek stratejiyatêt nîvdewletî maytêkirinê tê de dikin. Fe ev axiftinêt ew dibêjin dirist e kontrola şari'îya destî de bes heta kengî? Ev xelkê li ser cada heta kengî dê muqawimê ket û dê şêtin berdewam bîtin heta heger çi encam pê ve nehatin. Yanî heger hat û ev çenda berdewam bû metirsiya wê çendê jî ya hey wextê layanekê siyasî ye ez bû çê bîtin penayê bite hindek hindek kiryarêt neyêt yêt aştiyane jî. Fe ev hemî rastî pêtiviye berçav bêne wergirtin taybet ji lewê serkirdê yêt şîe ve. Serûbendê van guhartinan de ku em li cadê dibînîn niha ku heye. Bêguman çavdêran boçûnên cuda li ser vê rewşê hene. Îraq piştî 18 salan, 18 19 salan, bêguman piştî prosesa azadiyê heta vê gavê Îraq nekariye bikevîte ser rê rawexa ya rasteqîne heta destûr berdam tête pêşêlkirin. Bêguman îdareyeke ne tendurist li Bexda heye wekû hemû pêkhate, hemû alî dibêjin ku nekariye hikmeke reşîd yê vî welatî biket. Vê gavê jî Teyarê Sadr dibêje êdî ew ê tatike taqîkirin bila hemî di sahê derkevin. Me deste bijêrekê niye siyasetê dibêt. Aliyên din jî hêşta tumûhatê wan hene êdî berdewamiyê bi siyasetê biden û êdî hene li cadê hene bi rêjên cuda cuda. Kewat em çi dibêjî gelo piştî van guhertinên niha çêbûyî wê tablûyê Iraqê û şêwazê îdarekirina Iraqê berevkî ve çît gelo çarenivîsê vî welatî dê berevkî ve çît? Belê. Eva Sedr daxwaz ket geleka bi zehmet e pête yanî bi cih înan li Iraqê. Nemana ev ev ewêt ew dibêjîtin yanî el mucereb la yucereb û heta dîmahiyê û heta di gotara vê dîmahiyê de got em amadey ne vê vê axiftinê li ser Teyar Sedrî bi xwe jî tatbîq bikeyn. Bes li vêrê em ji bîr nekeyn. Hindek layenê dijî yê di Iraqê de hey dijîn. Xwedan biryar in, xwedan thiqlek in, tu Kurda ji bîr neke, tu Sunna ji bîr neke. Baş e li vêrê ev şerê em tê de behs keyn şereke di nav mala şîe bi xwe de çêdibîtin. Ev îttîhamatê yê her du la berefê ku du ve yanî araste diken nav mala şîe bi xwe de ye. Çike ger em bêhin ew gotarê bo nimûne ev ê Sedr daxwaz diketin bo nimûne li ser sunna tatbîq nabin. Wate eger tu bêjî el mucereb la yucereb pêdivî ye tu serokê perlemanî nehêlî. Çike xola xola berî nûke jî heman kes hatîbûye. Felvêrî hindek carê tey gotara Sadrî jî dihêtin îstîhdam bîtin gel hindek layenê dî ke mutehalif in digel Sadrî bi xwe. Felvêrê ev ev îşkaliyetê jî ya di Iraqê de hey. Em ji bîr nekeyin piştî 2003 Kak Sedîq cumgên serekiyên Iraqê ji aliyê Şîeyan ve hatine kontrolkirin. Tu dizanî ji bilî ku cumgên serekî hatine kontrolkirin ji aliyê wan ve heta hêzên leşkerî jî tu dizanî jî bi dehan grûpên çekdarên cuda cuda hene. Li Iraqê ew bala dest in bi awayekî fiîlî, mebesta min ev ye, heger fiîlen sunne hene, kurd hene bara pitirê ya Iraqiyan pêk tîne wekû rêje. Lê destê şîeyan vekirîtir e, ew pêtir kontrola rewşê dike. Hîç gorankariyek ser vê çendê de çênabîtin. Heger xwe Teyar Sedrî jî hat û hikûmeteka ya ya bijîn ya zorêna niştîmanî jî pêk îna ba her de şîe di bala dest bin. Tu yê li vêrê behsê jimara dikey, tu yê behsê welatekê dikey zorîne ne tê de. Ke pêkhatê şîe tê de zorîne ye. Pêkhatê dijî beşdar in di desthilatê de bes heger em bihêne ji hesabatê yê yê hilbijartina û hesabatê kursiya û hesabatê yanî bi jimara em baxivîn ew dihermînin bala dest. Ji bîr jî nekeyn, bala dest ya we ne bi tenê bi zivrî te vê çendê ke mesela jimara wan e jî. Gelek muessesatê yê fesaîlê yê ser bi Îranê ve yê bûyne xwedan hêzeka bi quwet, gelek ji leşkerê Iraqê bi quwet tirin ser saha Iraqî û her wextekê vêtin şên saha Iraqî têk bidin bi ew çekê yê pêşkeftiyê destê wan de. Ez miqarineka besît bo te bêjim, bo nimûne ev fesaîlê ser bi Îranê ve xwedan firokê bê firokevan in. Heta nûke leşkerê Iraqê Heger ev çekê hebît jî wekî wan ê pêşkeftî nîne. Yanî tu yê behsê welatekê dikey mîlîşya tê de ji leşkerî bi quwet tir in. Ev mîlîşyate ser pêkhatekê destnîşankirî ne. Kontrolkirina zorbeyî mihafizatê Sunniya destê wan de. Mîntewêrê bi tenê parçeyek ew jî ke Herêma Kurdistanê el xaricî nifûda wan e. Felvêrê bêguman ew dê hermînin bala dest. Sedr li bihêde ser desthilatê yan layenê dî bihêde ser desthilatê Şîe wek pêkhate dê hermînîtin. Lewma min gote te jî ev şere şerê nav mala şîe bi xwe de ye. Lewma her wextê ew gehiştine têgehiştinekê, her wextê ew gehiştine tefahumekê bêguman dê tu bînî mewqifê wan beramberî layenê dî dê gelek. Quwetir û tundtir lê hêtin. Yanî eger em layenekê atifî ve behs bikeyn û yanî berjewendiya xwe de behs bikeyn, renge ev şerê di navbera mala şîe de çêbûyî gelekî di berjewendiya layenê kurdî û sunne de bîtin wek destveînana daxwaziyê di xwe di paşerojê de. Çike her lawazbûneke di nav vê malê de wate her layenekî ji wan dê pitir yê amade bîtin tenazulata bo çi pêkhatê sunne bikin Belê Kak Sedîq, teban tu zanî du demserên esasî hene di nava pêkhata şîeyan de, hem Muqteda Sedr hem Nûrî Malîkî piştî 2003an qet van hevdu qebûl nekiriye, di gel hevdu rêk nekeftine û her du jî bêguman reqem in û her du jî kî bara pitirê nifûsa şîe di destê van de ye. Kewata gelo weko te jî gotiye her wextekê nêzîkî hebûne fêlen tu zanî berdewam piraniya siyasî di nava parlemanî li dijî xwestekên kurdan taybetî jî kurdan û sunniyan encam dane û di berjewendiya xwe de yasa derkirine bû nimûneyê Heşda Şe'bî. Kewata gelo tu hîç hîviyekê hîç elindekê dibînî ku ew besteleka tund ya dijwar navbera van her du pêkhatên şîeya dan bihele? Tu nabînî fêlen li hevdan tundtir û dijwartir dibin? Belê, rehendekê yê mêjûyê di vê sihbetê de hey, yanî em ji bîr nekin Teyarê Sedrî daîmen wê çendê bi xwe dizivirîtin ke ew bo Malikî îna yanî li nav Adwaa de û kiriye serokwezîrê Iraqê piştî Ce'ferî nemay û heman şêwe Malikî şîna yanî heko nabêjin Bi erebî dibêjin Reddit Cemîl bo van biketin li 2008 Sewlet el Forsan dijî teyarê Sedrî kir li Besra û gelek parêzgehê diyê tiyê şîenişîn û bo egerê lawazkirina teyarê Sedrî li van parêzgeha bo du sê saleka teqrîben yanî bikarînana leşkerê Iraqê û bikarînana wî wextî de leşkerê hevpeyman yê Emerîkî û yê xeyrê Emerîkî dijî teyarê Sedrî hate bikarînan ev ehdatheyê li hizra me. Fe heta nû ke ev rehendê tarîxî yê zal e li ser peywendiya teyarê Sedrî digel Malikî de rengekî taybet û digel Hizb De'we bi rengekî giştî jî. Fe em dibînîn heta nû ke kesayetiya ya ya Malikî wek kesayetî û wek xwedan nifûzekê siyasî di Iraqê de û êkê ji wan kesayetiya ke heka em nabêjine dewle el emîqe yan dewleta kîr gelekî desta da mayî heta nû ke bi hukm Heşt sala serokwezîrê Iraqê bûye, lazal Sadr vê çendê teqebil naketin û heman şêwe ev tesrîbatê di vê dîmahiyê, ev dengê hatîne tesrîbkirin, ev daxuyaniyê di Malikî, ev ê bi rengekê nihênî gotîn, hemî berev hindê ve bûn ke ew her wextekê fursek bo vî peyda bibîtin, ew her lazal yê ser wê çendê ke teyarê Sadrî pêdiviye bête lawazkirin, kesayetiya Muqtedayê Sadr kesayetiyeka neha şejiye. Ev role bê hebîtin nav prosesa siyasî ya Iraqê de. Fe ev peywendiya di navbera wan de hîç yanî em paşerojeka ya geş bo vê peywendiyê nabînîn. Bes ji bîr jî nekin îtarê tensîqî bi tinê Malikî nîne. Yanî eger me dît ba wan li vê dîmahiyê stratejiyekê bi kar îna ew jî def'dana Hadî el Amirî ye bo wa cihê. Çimkî wekî diyar û wekî em dizanîn peywendiya Hadî el Amirî gel Muqteda Sedr peywendiyeka geleka baş e. Heta berî çend fetreka jî Muqteda ji wan kesa bû, gelek û gelek givaştin ser wê çendê kirin ke Hadî el Amirî ji Îtar Tensîqî vebîtin û bihêt bite parçekî ji Tehalifa Înqaz Wetan. Wate ewî hez kir hindekî ji wan layena vekêşîtin. Hez kir Hekîmî vekêşîtin, hez kir Ebadî vekêşîtin. Wî diviya bi tenê Malikî û Qeys el Xez'elî û ev cemaetê diyê di fesaîlê leşkerî bimînin evê ser Îranê ve. Bimîne cuda nehêne di nav hikmetê de. Felvêrê îtar tensîqî jî pitir yê berefindê ve çîtin Hadîl Amirî teamulê biketin. Ev wextê ez nûke ez û tu tê de taxwîm piştî çend saeteka pêtivî ye yanî wesa ya di bernameyê de ke Hadîl Amirî seredana Henane biket û çavpêkevnekê digel Muqteda Sedr biket û ser vê rewşê û ka digehine çi alî ye. Wisa tête xwendin ke îtarê tensîqî jî têgehiştî kesayetiyeka meqbûl bo Sedrî pitir bînte di wa cihê de. Çi emel nemaye ke tefahumekê digel Malikî bête kirin. Ev ebeden wê çendê naragehînditin ke îtarê tensîqî dê dest ji Malikî berdetin. Bes eleleqel yanî piçekê dîr bêxîtin ser serkêşîkirina îtarê tensîqî de. Belê ka Sedîqê dî rewş wisa ye. Gelê spas birêz Sedîq Sedîq Hamid mamostayê zanîngehê ji Dihokê digel me bû. Spas kak Sedîq.